Meclisa Jinên Sûriyê bi semînerekê biryara 22 54an ya Encumena Ewlekariya Navdewletî ya têkildarî aloziya Sûriyeyê li bajarê Qamişlo nîqaş kir. Endamên Meclisê Jinên Serbixwe, nûnerên Yekîtî û tevgerên jinan beşdarî semînerê bûn. Di semînerê de bendên biryara navdewletî ya 22 54an hatin xwendin û şîrovekirin. Her wiha nîqaş li ser girîngî û çewaniya cîbicîkirina xalên wê di pratîkê de hatin kirin. Paşî sinvizyonek jî li ser biryarê hate pêşandan. Beşdarên civînê jî nerînên xwe bi parve kirin û hêvî kirin ku aştî û aramî li ser tevahî deverê serwer bibe. Encumena Ewlekariya Navdewletî ya Netewên Yekbûyî sala 2015 ji bo çareserkirina aloziya Sûriyeyê biryara hejmara 22 54an derxist. Ev biryara hanê 2015 gi derket gi hatiba tetbîqkirin ji wî çaxî de ev pirsgirêka Sûrî heta ana dom nedikir ji ber ku gelek kuştin çêbû, gelek dagirkerî çêbû, gelek wekî dibêje xwînrijî çêbû di hundirê Sûrî de. Fe heta ana em dibînin ino ev biryar nehatiye lidarxistin ji ber ku gelek Wek dibêje ecindatê xaricî hene, gelek mesalihê duwelî hene di vî qerarê de û rejîm jî destî wî tê de heye. Rejîm qebûl nekir ku ev qerar bê tebqandin ji ber ku te dî em dibêjin wek dibêje desteyak wek întîqal yanî çareseriya Sûrî bi riya siyasî bê kirin. Heyet întîqal ku dibê siyasiyê hebe. Di wir de nîzamê Sûrî jî guhertin tê çêbibe, çi ji derve be çi di hundir be guhertina Sûrî çêbibe. Di diminê yanî qeraratê di hundirê wir de hate stendin ino melefê melefê muteqilîna ê girtiyê zindana de. Çarenivîsa wan bê xuyakirin. Dixûl yanî ev musaadetê navnetewî derbasî hindira bibin. Agirbest çêbibe di hundirê Sûrî de ji hemû aliyata de. بالبناء يجب أن نهدم نبدأ بالهدم لأنه خلاص صار في شاوتيك صار في فوضى يعني.